Ana miletê hêja hûn û berpirsyarê nexweşxaneya dil û çav a li bajarê Qamişlo ana textor wê were bijî. Bê helwestin. Wekû bazarekî hatiye Wek berpirsyarê nexweşxaneya dil û çav a li bajarê Qamişlo dixwazim tişkî wilo agahîkê bidim miletê xwe. Me ji qazî de me li bajarê Qamişlo me sînaa çêkiriye. Ji bo çi lazim be yanî wilo di cî di bi hazirî be yanî wek dibêje xurt xurt wilo bi sir'et be yanî çi ji dil re lazim be burxe, torno, şebeke, rasol, komprese, metqeb yanî giş li vê dekê me sînaa hazir bin li bendî nexweşan yanî nexweşê ku ez dibêjim derbasî nexweşxanê bibe dernakevî yanî. Saeta we xweş. Ger dilê te dêşe, ger çavê te dêşe, berê xwe bide nexweşxaneya dil û çav ya li bajarê Qamişlo. Dema hewceyê tu gezera bixwe, nexweşxaneya dil û çav li bajarê Qamişlo vebûye, 433 744. Berhemê Pazarê Şehîda Salvegera.